بربژێرە پارتیا دموکراتا کوردستانê ji bo wergirtina posta serokatiya Encûmena Wezîran ya Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ye. Mesrûr Mesûd Mustafa Barzanî li 2 adara sala 1969 li gundê Dîlman yê ser bi navçeya balakayetî ve jê dayîk bûye. Jiyana hevjîniyê pêkaniye, bavê sê kur û keçekê ye. Li sala 1985 di temenê 16 saliyê da bûye pêşmerge. Li zanîngeha Emerîkaya Washingtonê beşa zanistên siyasî xandiye. Bawernameya masterê li ser aştî û çareserkirina nakokiyan wergirtiye. Li sala 1998 wekî endamê Komîteya Navendiya Pedekê hatiye hilbijartin. Ji sala 2010 ve bûye endamê Polîtbîriya Pedekê. Li sala 2005 dezgeha xêrxwaziyê Barzanî da mezrandiye. Ji heştî tîrmeha sala 2012 ve şêvirmendê Encûmena Ewlekariya Herêma Kurdistanê ye. Serokê Fexrî yê Borda Zanîngeha Emerîkaya Duhokê ye. Berbijêrê Pedekê ye bû posta Serokwezîrê Herêma Kurdistanê.